Du nûçeyên min ji bo koçberên li Almanya hene, yek baş e, yek jî xerab e. Ji ya baş dest pê bikim. Berî dema standina welatînameya yanî hemwelatîbûna Almanya berê 8 sal bûn li Almanya, niha çawa ye? Êdî penaberên ku mafê penaberiyê standine sê yan 5 sal in li Almanya dimînin, întegre bûne, tu sûc nekirine, kar dikin, mercên hemwelatîbûnê pêk tînin, dikarin bibin welatiyê Almanya. Ev nûçeya baş bû, lê nûçeya xerab çi ye? Êdî koçberên ku daxwaza wan ya penaberiyê hatiye redkirin wê bi rehetî werin dersînorkirin yanî deportkirin. Ew projeyasa bi dengê 382 parlamenteran hate erêkirin, 203 parlamenter li dij derketin û Zinar Şîno ev raport amade kir. Perlemanê Federalî yê Almanya du proje biryarên aliyên siyasî kêş û vekêş li ser heyî pesend kirin. Yasaya hêsankirina û deportkirina koçberên daxwaziyên wan yên penaxwazî hatine redkirin, hema bêje kudengî li ser heye. Wezîra Navxwî hêrişî opozisyonê dike dema her du tewerên serekî yên evê proje biryarê didane nasandin. Ev proje yasaya ku li ber destê me ye derbarê xalên sereke ne ku di cîbicîkirinê de rastî astengiya hatine. Dostên Fraksiyona Xiristiyanên Demokrat, nayê bîra min we ti destpêşxerî di salên borî de kiribe di vê derbarê de. Yekemîn ya yekem em ê di pêşerojê de bi rêze novekirinan rê li ber windabûna mirovan û betalkirina dersînorkirina wan bigirin. Ya duwem jî em ê nasnameya wan nîşan bidin ji ber ku yek xala rêgirtina ji ber ku yek xala rêgirtina li dersînorkirina wan zehmetiya naskirina wan bû. Di yasaya nû de ya deportkirinê hatiye. Dirêjkirina dema zîndankirina koçberan ji bo 28 rojan ta ku vegerandinê. Givaş û fişar zêdetir dibe li ser wan koçberan yên ku hîç karekî ji bo selmandina nasnameyên xwe nekin weke înana pasportê. Tundkirina sizayên li ser qaçaxçî û alîkirên wan ta ku ew dihêne deportkirin jî kesên çend caran tawanekî yan gelek tawan encam dane. Riq û kerbûkîna li hemberî cihûyan jî dikare bibe sedemê deportkirinê. Eine formale parlamentarische Mehrheit findet. Yasaya din ya di berjewendiya biyaniyên evî welatî de ye, kurtkirina demê pêdana welatînameya Elmanya ye, her wesa zêdetir ji welatînameyekê bo her biyaniyekê li vî welatî dijî dikare pê bihête dan. Heute beschließen wir die Reform des Staatsangehörigkeitsrechts. Ev xanima wezîre ku ji koka xwe Kristiyana Iraqê ye di perlemanê de dibêje 20 milyon kesên biyanî li evî welatî hene û jê dernakevin. Em 20 milyon mirovên ku rêgeza xwe biyanî ne. Em ê li vir bimînin, ev der welatê me ye. Careke din tenê naskirina devkî ya mafên biyaniyan ne Alman divê neyê girtin. Dema pêdana welatînameya Almanya ji heşt salan bo pênc salan dihête kurtkirin û di şert û mercên taybet de dikare ji bo sê salan jî bihê kurtkirin. Her kesek dikare ji welatînameyekê zêdetir hebe. Zarokên li Almanya ji dayik dibin, bab yan dayik ji bo pênc salan li evî welatî jiyabe û tenê mafê wan yê manê hebe, yekser welatînameya Almanî pê dihête dan. Lê dîsan jî şert û mercên karkirinê û xwedîkirinê yek ji pêwîstiyên pêdana welatînameyê dimîne. Li gorî yasaya nû ya evî welatî, dibê kesên li evî welatî dijîn danpêdanê bi Îsraîlê weke welatekê serbixwe bikin. Schön, dass Sie beide die Zwischenfrage zulassen. Opozisyona mezin li Almanya rexneyên dijwar li evê projeyasaya bi dengên piraniya kêm ya 382 parlamenteran hatine pesendkirin digire û dibêjin pêwîst e wek Ferensa me yasayên xwe tund kiriban. Während andere Länder, wie etwa Frankreich, nach durchaus leidvoller Erfahrung und mit guten Gründen. Gava ku welatên din ên wekî Fransa ji ber sedemên baş û bi ezmûnên pir xirab rê li ber berovajiyê digirin û regezên hemwelatîbûnê tund dikin, hûn berovajî vê yekê dikin û xwestekên xwe kêm dikin. Hevalên hêja, ev ne qanûnek nûjen e. Guhertin ne qanûna hemwelatîbûnê ye, lê yasaya kêmkirina nirxê hemwelatîbûnê ku hûn îro pêşkêşî me dikin. Nêzîkî 130,000 kesên penaxwazên Almanya hene ku daxwaziyên wan hatine redkirin û 14 milyon kesên helgirên pasportên biyanî ku nêzîkî pênc milyon û 500,000 kesan yên Ewropa ne li Almanya dijîn. Yasaya nû ya deportkirinê dibe tenê çend hezar kesan zûtir û hêsantir deport bikin. Lê ji bo yasaya welatînameyê opozisyonê çendîn caran ji hikûmetê re got stop û evê yasayê pesend nekin. Lê dîsan jî ev yasaya hate pesendkirin û dibe di dema bihê de ta ku du milyon û 500,000 kes qazancê ji evê yasayê bibînin û zêdetir û zûtir bibine hemwelatiyên Almanya. Ev yasaya piştî sê mehê din kar pê dihête kirin. Zinar Şîno, Rûdaw, Almanya. Ger hûn dixwazin di nava sê heta pênc salan de pasporta Almanî bistînin, bibin hemwelatiyê Almanya, êdî ne sûc bikin, kar bikin, fêrî zimanê Almanî bibin, zarokên xwe bişînin dibistanên dibistanan, piştgiriya wan bikin, ji bo ku biçin zanîngehê întegre bibin, ji întegrasyonê netirsin. Gelek ji malbatên me li wê derê dibêjin aman zarokên me bikevin nava Almanan wê xerab bibin. Ti caran zarokên we bikevin nava Almanan xerab nabin. Eger we hemû pêk anîn, bidî ji bo we rehet e ku hûn bikaribin bibin hemwelatiyên Almanya. Bidî xatir dixwazim mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê bimînin di xweşî de û xatirê we.